10 roj piştî êrîşa Hemasê ye. Tehrana paytexta Îranê, Rêberê Bilind Elî Xamneyî derbarê vekirina eniyeke di nav şer de hişyariyê dide Îsraîlê. Bombaranha bayed fewren qet bişe. Bombebaran divê yekser bêne rawestandin. Gelên misilman bi hêrs in. Eger ev tawan berdewam be, sebra misilmanan namîne. Sebra hêzên berxwedanê namîne û tu kes nikare rê li ber wan hêzan bigire. Bila ew vê bizanin. Hînê bêdanen. Li ser sînorê Îsraîlê aliyê Lubnanê çekdarên Hizbullahê nîşan li çend armancê Îsraîlê girtin, têk şikandin û sê serbaz birîndar bûn. Li wî alî bajarê Kiryat Şimona Îsraîlê ye. Sê serbazê birîndar bi otomobîlên hawarçûnê ber bi nexweşxaneyê hatin birin. Encûmena Bilinda Berevaniya Îsraîlê civiya. Ji vekirina eniyeke din a şer li bakurê welat gelekî nîgeran in. Zêde pê neçû, berdevkê Wezareta Berevaniya Îsraîlê axivî. Di vê dawiyê de ji Lubnanê êrişî welatê me tê kirin li bakur. Artêşa me di amadebaşiyê de ye û bersiva hemû êrişan didin. Hikûmeta Lubnanê ji parastina sînorên li gel Îsraîlê berpirs e û her hewldanek bo vekirina eniyeke din a şer rûbirûyê derba agirîn a hêzên me dibe. Piştî wê axaftinê Îsraîlê çend pêgehên Hizbulaha Lubnanê kirin armanc. Berevaniya Îsraîlê ew dîmen belav kirin ku ji asman ve hatine girtin. Li ser erdê jî dûman ji çend navçeyên sinûrê Lubnanê bilind bû. Dema kameraya medyayê çû nav gundan, derket ku zerar gihiştiye xelkê sivîl jî. Îsraîlê min cemî el etraf. Îsraîl bi hemû aliyekê de bombebaran dike. Tu kes û tu navçeyek ji bombebarana Îsraîlê neparastine. Coğrafya Îsraîlê bi awayekî ye, heta astekî bi asanî dibe çend eniyên şer bên vekirin. Îsraîl ji wê yekê nîgeran e grûpên çekdar ji çend navçeyan êrîşî wê bikin. Li başûrê Lubnanê Hizbulaha Lubnanê û Tevgera Emel hene. Li navçeya Quneytera Sûriyê jî sê hêzên serekî hene. Berxwedana Sûriyê bo azadkirina Colanê, Hizbulaha Lubnan, Lîwaya Qudus. Îsraîl dûr nabîne ku grûbên çekdar ên nêzîkî Îranê ji Iraqê di Sûriyê re biçin û li nêzîkî Îsraîlê bi cih bibin. Ji wan Hizbulaha Iraqê, Esayîbê Ehlê Heq, Seraya Xurasanî û Rêxistina Bedir. Hûsî jî hatine ser xetê. Di demekê de ku Hûsiyên Yemenê yên nêzîkî Îranê bûne xwediyê mûşekên 1300 kîlometreyî Her wiha dronên pêşketê ku şiyana wan heye bigihin Îsraîlê. Li Sen'aya paytext desthilata Hûsiyan beşek ji şiyana xwe pêşan da. Em aştiyekê naxwazin li ser bingehê xwe teslîmkirinê be, lê aştiyekê dixwazin li ser bingehê maf û dadmendiyê be. Çekên me hene û em berê tevgera xwe ya serbazî ya derve didin azadkirina Filistînê û cihên din. Yekemîn tevlîbûna Hûsiyan a nav şerê Xezzeyê ji aliyê berevaniya Amerîkayê ve hat eşkerekirin. Tîma berpirs ji mûşekên arastekirî yên nav keştiya firokehilgir a USS USS Carney a Amerîkayê dikarî li bakurê Deryaya Spî sê mûşek û çend dronan têk bişkîne ku ji aliyê hêzên çekdar ên Hûsî ve hatibûne avêtin. Em nikarin bi piştrastî bibêjin armanca wan êrîşan Îsraîl bû. Lê eger heye mebesta wan armancgirtina çend cihên Îsraîlê bûbe. Li gel bombebaranên Îsraîlê bo ser Xezzeyê hêzên nêzîkî Îranê tona gefên xwe jî zêde kirin. Em girêdayî û beşekê vê şerî ne. Bila vekirî û zelal be ku her çiqas bûyer biqewimin û eger jî tiştek hat pêş ku pêdivî bi destwerdana zêdetir a me bû, wî tiştê dikin. Ji wayên ku bi me re dikevin têkiliyê, ji wan re dibêjin dijminkariyê rawestînin da ku egera berfirehbûna şer rabigirin. Lê li gel berdewambûna dijminkariyê tu kesek nikare tu tiştekî garantî bike. أن يضمن أحد شيئا. Ji aliyekê ve Amerîka bo parastina Îsraîlê du keştiyên herî mezin ê firoke hilgir şandine Deryaya Spî û amadekariya aktîfkirina sîstema din a dije asmanî û amadekirina hêza zêdetir a serbazî dike. Li aliyê din artêşa Îsraîlê bi tecrûbeya şerekî li gel Hizbullahê di 2008 de niha di warê amadebûna derûnî û cesteyî de li ber ceribandineke mezin e. Di demekê de eger artêşa Îsraîlê biçe nav wê navçeyê, tunelên Hemasê yên di bin erda Şerîda Xezayê de zingilê risk û metirsiyê bo Îsraîlê lê didin.